نباوندو بگلان خیندو Evde radyoya denge gele. Neden uçan radyoya denge gelden başkodarın heja irosi hejot me 2024 çarşamba Brüksel'e saat 8 lamedede. Hemen uçan serisi ve peşkeş ve kendem damazatya reber apoya. Duran kalkan gut her teş bazatya reber apo ve geridayye. Endami komiteri ve bera PKK duran kalkandı televizyona medya haberi de ahve gut dve empengava cihaniya ku azadiya fiziki reber apo armanş dikele her qadi peş bixin. Peviste her ruş tekoşin bekeren jiber fersende süt begirtin. Liçar parçayın Kurdistan'ı tekoşin heye lehemu cihani tekoşin heye. Bu teybeti lider ve volayetla Avrupa Division me Juan Kal Zaruk Valat Paris hem Kurd hem Murvaniye Demokratik ve işleri çalakam hübün. Kalkan hevditina reber apo yapıştı çilu çar mahan ve Ömer Öcalan rejiner han tugut guhertineke bingehintineye lego guhertineke kısmi heye elbet emji revşa tendürüse reber apo agahdar bun u meslavin ve girtina slavin reber apo bihistina dengevi u agahdar buna jitendürüsti avi bandur liser revşeker bandur li derdura siyasi hezen demokratik jen juan gelime dosten kurdan kir ev revş ve tekoşine derket hole ve ev yek veke encama tekoşine beytitin onurkandın dıdaviya sala yekem de tekoşine sala ki gaveke giring avet o jibuş kandına tecit edes pekek çekir eme jiveye ke bihevi ben o em o behtir tekoşine beken duran kalkan gutku reber apo ve hevukeke bersiv da herkesi o helvestek nişanda ku reliber nikaşe nuveke gut خودی هزا تئوریک و پراتیکیم کو پرسکرکا کرد در باسی سر زمینه حقوقی و سیاسی بکم ریبر پو جاردن هزا خو نشاندا بشجه هفسروکاتی مجی بناو تفگرا ما و گل مراگهان کو او پیشگیری بده هر شی و تکوشنا ریبر پو و هلوستاوی جبو ویجی دی ریبر پو دنوا سیستم ایمرالیده نمینه Ekole hatire bir çavkirin derket 29 kesan arteşa tırka dagirker li ser çayê çemekare ya here kole li gunde berwar ya serte êrişek da dest pêkirin. Dêrişê de herîkem 29 kesatın bir çavkirin û ew birin qereqolên cendirmeyên sêrt û navçeyên Misircê, Havel, Berwarî, Tiloyê. Ji bo girtina hevdîtina parêzeran 24 saat qedexe hat ragihandin û li ser dosya kesên hatine bi çavkirin jî biryara nepeniyê hat dayîn. Hat diyarkirin ku dibe ku hejmara bin çavkirinan zêde bibe. Li gabarê şewat derket nayê ve mirandin li girê ziyaretê yê li çiyayê gabarê ku weke herema ewlekariya teybet hatiye ragihandin agir bi qadê xistine. Bu bahaneya ku qada mayinkiriye şewat nayê ve mirandin. Çavkanîn heremî ragihan ku li devera bi daristan ya çiyayê gabarê hem talan têkirin hem jî şewat hatiye derxistin. Şewat li devera girê ziyaretê ku jaliyê walîtiya Şirnexewê weke herema ewlehiya teybet hatiye ragihandin derketiye û derdoran belav dibe. Hema çavkaniyan got ku leşker û cerdevan ji bo lêgirina petrolê li herêmê ne û hatine agahdarkirin ki lê bi bahaneya araziyên bimayîne müdaxaleyê şewatê nakin. Niştê cîhan got ku ya balkêş ew e ku şewat li noxteya ku tenê xebatkarên şîrketa lêgirina petrolê cerdevan û leşker lê hene derketiye. Ev jî nîşan dide ku wan şewat derxistiye. Li Reqeyê pêşengê hawêneyên Rêber Abdullah Öcalan hat
Vekirin ihtiyacının civanya kantona Raqqayê li parka Zanîngeha Şerq pêşengeha wêneyên Rêber Abdullah Öcalan vekir. Di pêşengiyê de bi dehan xwendekarên Zanîngeyê beşdar bûn. Armanca vekira pêşengiyê ew bû ku xwendekar têkoşîna Rêber Abdullah Öcalan binasin. Di pêşengiyê de 15 wêneyên Rêber Abdullah Öcalan ji gundê Amara hat de bi îmraliyê hatin bicihkirin. Li ser wêneyên gotînên derbarê têkoşîna Rêber Apoya 50 salî de hene. Ve kantona Fırat'e erişen dagirkeri adın şermezarkerin şeyniyên kantona Fırat'e erişen devlet atırka dagirker yeni serherimen vakuruşate Suriye ve mej u daxuyaniyan şermezarkerin girsiyaya gel le Sirine le qada şehidan kombo u hatta ketina bajer meşiyan umitin kirin beş rezgirtine hefseruke meclisa bajaruke Kaderiye Basıl Abdullah Axive gut devlet atırka dagirker cihen hizmet guzariya abori u hemu deveran dike armanç koordinasyona kongrestara kantona Fırat'e jê li qadajina azad daxuyaniyek da endama kongrestar Meysun Kewar daxuyanî xwend û got di vê raya giştî li hemberî sûceyên ku dewleta Tirkiya faşîst dike dengê xwe bilind bike. Desteya tenduristiyê ya Kobanê jî li pêşanê xweşxaneya Kobanê daxuyaniyek da hevserûka desteya tenduristiyê Azize İbrahim daxuyanî xwend got dewleta Tirkiya dagirker bi nesazî aborî û nexweşxaneyan û depoyên genim dike armanc. Em bank li saziyê navnê tevê dikin ku êrişên dewleta Tirkiya dagirker demil dest rawastînin. Cenazeye Şehit Hasan Xıdır hat veşartın endamı hezen evlekariye hündür Şehit Hasan Xıdır demalı ser erka xwe bu şehit ket. Cenazeye Şehit Hasan Xıdır duh bu merasimeke heybet hat veşartın. Bidahan demede به همان دمده جبو زاروکا شهید فرح البرهو مراسمکه غیابی هاته پیکانین لگورستان آخافتن هاتگرن و ایریشن دولتا ترکیه داگیرکر هاتن شرمزار کرن پشرا خالی زاروکا شهید فرح البرهو حسین علی آخوی گود گوهر زاروکا 11 سالی تونه بو لی دولتا ترک او شهید گر ام باقر توای جهاندکی گوان ایریشن به سروبر گوزارو گرمده گوژن بداوی بکن و حساب سوجن گو دولتا ترک dedi jehre Mehmet dike bepirsin. Didaviye de vasıkayen şehadete yen her du şeydan hat xwendin û radestî malbat dewan hat kirin. Qasede li kampa holê du çeteyên Daişê girtin navên de ragihandin Hêzên Sûriya Demokratîk Qasede ragihand ku Timên operasyona leşkerî tol roja sêşeme li kampa holê çeteyê bi navê Xalid Mahmud Alî ku ji bajarê Iraqê Hesiye û Abdullah Cemal Xelef ku ji Iraqê bajarê Remadiyê hatiye girtin. Bavên de eşkere kir ku her du çete li Iraqê tevlî Daişê bûne û ji bo sûcên terûran bikin derbasî xaka Sûriyê bûne. Li gel gelek çalakiyan kampa holê weke şêweya şaneya çete aveşar dî gelek sûç kirine. Şaneya hewdana revandina malbatên Daişê dikir pere didan wan û têkiliyên wan bi derve hebûn û li ser belavkirina fikrên tundrew çavdêrî dikirin. Mirin ligirtiye nexweş Gemicioğlu tê ferz kirin. Abdurrahman Gemicioğlu bi kansera kolon û rektûmeyê li nexweşxaneyê kelepçekirî tê dermankirin leşker jê nöbet dikirin. Keçe Abdurrahman Elif Gemicioğlu anî ziman ku leşker nahêlin ew bavê xwe bibîne û got rewşa bavê min gelek giran e mafêwiyê jiyanê jî hatiye asten kirin. Rapora ku ji aliyê ATK ve bê amadekirin ji Demêrê hatiye hiştin. Mirinê li bavê min ferz dikin. Hin beriya ku tiştek bi bavê min nehatiye divê ATK raporê pêşkêş bike. Di serî de Wezareta Adaletê em ji hemû sazî û raydaran dixwazin ku beriya tiştekî bavê min were bikeve nava li vî tevgerê de. Em dixwazin ew li nexweşxaneyeke hin baştir bê dermankirin li destûrê vê yekê nadin. Serlêdanên me yên li dozgeriyê bê encaman û bavê min bernadin. Mirinê lê ferz dikin. Werîşe Muradî piştî banga dawî li girêva xwe anî 19 roj bûn endama Komeleya Jinên Azad Rûşatê Kurdistanê kijar Werîşe Muradî li girtika evînê li dijî kiryar û zextên dewleta Îranê dest bi girêva birçîbûnê ya bêdem kiribû. Kijarê di malpera xwe ya fermî de derbarê girêva birçîbûnê Werîşe Muradî de daxuyanek de û got ku Werîşe Muradî 19 roj bûn li girêva birçîbûnê de bû li ser banga me çalekvan û gel dawî li girêva birçîbûnê aniye.
Değirişa Beylahiye'de nezi set Filistini jiyana xwe ji destan parastina sivîlan a Xezayê da zanî ku İsraîlî Beylahiya êrişî binayekê kir û di encamê de nêzî sed kes jiyana xwe ji dest daye. Parastina sivîl diyar kir ku êriş li saetên şevê de hat kirin got 40 kes dibin kavilan de ne piraniya qurbaniyan jin û zarokên û nexweşxane lêrînên tippî têra birîndaran nakin. Artêşa İsraîl jî îddia kir ku di destpêka hefteyê de di êrişên hewayî û bejayî de li Cibaliyê nêzî 40 şervanên Hamasê kuştine. Pêrê godanî je menûçeyên saet 8 serê sibê pêşkêş kir ana xatirê we dem baş.